Xetra duyemîn hestê me bendava Tişrînê. Em tên ji bo Tişrîna xwe em biparêzin, ji bo kereba xwe, ji bo ava xwe û em jî têne bendava Tişrînê em disekinin li pişta şervanê xwe, li pişta xortê xwe, li pişta keçê xwe, li pişta zarokê xwe. Em tu carî jî bendava Tişrînê berra nadin û hetanî ku dilope xwîn di cesedê me de hebe em ber nadin. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e û em gelek hene ji xortê 70 salî û keçê 7 salî de heyanî kalê hane temin me mizêne li wekî min 70 salî jî em hatine bendava Tişrînê û em tu carî jî ji tom û tang û topê wî jî û ji firok û teyarê wî jî em qe natirsin. Em ji mirinê meztirin hevala hîca. Kî çi dibêje ji bira bêje. Em ji hida hatine bendava Tişrînê ji bo parastina avê ya kehrebê bikin. Dewleta Tirk dagirker dixwaze çetan careke din vegerîne ser vê axê. Em ti carî vê axê bere nadin. Va bû roja sê xetiran ez tême bendava Tişrînê. Heya nuqtek hûn min de hebe ez ê werim. Heya çiqas min xwestin ez werime ser de Tişrînê ez ê werim. Ew ti carî bi ser nakeve. Serkeftin ya a me ye, a medeniyan e. Em têne bendava Tişrînê ji bo avê. Em dev ji seda xwe berra nadin heya tek yek bimînê. Heya tek yek bimînê dev seda xwe berra nadin. Ne kereba me hê û vîha wî jî nar me dixe çî xwe bernê. Me çî wan ji kar xistî. Em hêra aştî ne ew tim neringa dikin ew tim zilmê li me dikin. Yanî çî xwe li cemê niha. Zilmê dikine çî xwe li cemê û em dev seda xwe berra nadin berra nadin. Em e dû ji xwe ne heyanî çilke xwîn me hê. Em hatin ser sedê Tişrînê bûyî gelê Qesedê û gelê Kurd. Em hatin ava xwe bipêzin, şehîdê xwe bipêzin û em bûyî gelê Kurd piştî.